انجمن پیرên Amerîka bi behtira projeya seyadan pêdanê bê komkujiya Ermeniyan ji aliyê Osmaniyan ve pesend kir. Ew jî piştî ku Encûmenê Nûnerên Amerîka ev projeya se pesend kiribû. Medyayên Amerîkî yên cîhanî belav kirin ku ev helwesta dîrokiya Kongresê Amerîka di demekê de tê ku Donald Trump Serokê Amerîka li dijî projeya se radiwesta da ku newê pesendkirin ji ber di dema dawî de nêzîkbû navbera Donald Trump û Recep Tayyip Erdogan de Serokê Tirkiya durust bûye lê di dawî de Donald Trump bi ser neket. Projeya se taybet bê danpêdanê bê komkujiya Ermeniyan serdestê Osmaniyan ku li Encûmenê Pîrên Amerîka hatiye pesendkirin dibêje ku di destpêka sadsaliya borî de li ser xaka dewleta Osmanî hezaran welatiyên Ermenî li ser destê desthilatdarên Tirk hatine kuştin û komkujî derheqê wan de hatine tomarkirin. Endamê Partiya Komariyan beriya niha jî sê caran kêşa xistibûne pêşiya projeya seyê de. Lê doh pênçemê Encûmenê Pîrên Amerîka bi behtira deng proje pesend kirin. Herwiha roja 29 Oktobera borî jî Encûmenê Nûnerên Amerîka biryareka hevşêweyê projeya se taybet bi Ermeniyan bi 405 dengan pesend kir. Ev pesendkirina projeya se di demekê de tê ku Kongresê Amerîka razî bûn li ser sepandina sizayan bi ser Tirkiye de pesend kiriye. Ew jî ku Donald Trump sepandina sizayan rawestand bû. Tirkiye derbarê danpêdana Amerîka bi komkujiya Ermeniyan nerazî bûn nîşan da û bi tundî red kir. Herwiha her doh wezîrê derve Tirkiye bersiva sepandina sizayan ji aliyê Amerîka ve da û got ku di demeka nêzik de Tirkiye wê sizayan bi ser Amerîka de bisepîne wê her du bingehên leşkeriyên Amerîka ku li Tirkiyê ne weke karteka fişarê bikarbîne.